Bi mebesta bilindkirina asta werzîşê û peydakirina cihên zêdetir ji ciwanan re ku werzîşê bikin, li Helebê gavên ber bi çav tên avêtin û çalakiyên pêşxistina proseya werzîşê bi pêş ve diçin. Di van demên dawiyê de jî Nivîsgeha Ciwanên PYD'ê dest bi amadekariyên çêkirina lîstikgeheke futbolê bi dirêjahiya 90 metreyan û pehnahiya 45 metreyan li taxa Eşrefiyê kiriye. Derbarê amadekarî û xebatên dawî yên temamkirina lîstikgehê de, Rêveberê Ciwanên PYD'ê a bajarê Helebê, Xelîl Mihemed ji Rojava TV re axivî û ev agahî parve kirin. Ev mel'eb yanê demeke dirêj hatibû sekinandin yanê bi rastî dema rejîma Be'es hebî ev mel'eb di kesî nikanî bihata bilîskan de. Piştî şikestina rejîmê derfet vebû pişê me, derfetekî fere bû. Ciwanan jî demeke dirêj mel'eb me dixwest li gorî derfetên heyî me mel'eb dikir dest xwe weke ciwanên PYD'ê me mel'eb dikir dest xwe em niha ser kar û xebat dikin. Niha derfetên di taxa Şêmexsûd Eşrefî de hinekî kêm e. Tenê em niha hin erdê we caz dikin, sînorê we caz dikin, derdorê wê weke parastina derdorê mel'eb caz dikin. Ji ber ku li gorî derfetên heyî niha derfet zêde tune ye. Dema pêş de jî derfetên ku Yekîtiyê Xweser ku were an jî weke gorî partiya PYD derfetên wek alîkarî were em kan zêdetir ser bişixulin hinekî çayir biçînin, hinekî şebeka, hinekî bejektora birekmînin. Yanê derfetên heyî niha hinekî kêm e bi rastî. Xelîl Mihemed diyar kir ku armanca wan ya sereke ew e ku hemû ciwanên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di bin sîwaneke werzîşî ya dirûz de kom bikin, her wiha xwe ji şopên şerê taybet biparêzin. Kombûna ciwanên PYD ev demeke dirêj jî ser tê karkirin û gelek ferîq jî hene. Ne bes ferîqê me ciwanan, ferîqê zarok heye, ferîqê jin heye ku ev spor di hemî milatan tê bikaranîn. Em naxwazin ciwanên me jî zêdetir derveyî taxê derkevin, xwe di vir de rêxistin bikin. Şerekî giran jî şerê taybet li ser ciwanan tê bikaranîn. Ne bes di milî çekê de, em jî weke ciwanên vê partiyê em çiqas mihawele kin em vê ciwanan bigirin dest xwe em wan rêxistin bikin weke perwerdeya îdeolojîkî jê re vedikin, di milî sporê de vedikin, di milî çandê de yanî di hemî milan de jî em vê vê projeyê digirin dest xwe. Em nêhêlin ku bandorê şerê taybet li ser ciwanan bide meşandin. Rêveberê Ciwanên PYD'ê destnîşan kir ku navê lîstikgehê wê bibe lîstikgeha berxwedan. Ev nav jî ji berxwedana mezin a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatiye girtin.